Silav roj başı var başı van no çen nuçe hene mecvara Amerika'nda dixwazim peşkeş bikim. Peşiyem biçin Amerika'ya. Lüve deri nuçe ki lezgin heye. De deqeya Davide beriya 5 deqeya ket weşane. Naha mesele çiye? Çima da nava civakî de ew xwasa êriş pêkitin. Qasî ku em dibînin meseleyekî navxweyî ya nava malbatê ye. Ka rewş çi ye? Li bajarê şireve portê yê eyaleta Louisiana ya Amerîkayê de êrişa biçekê de 8 zarok hatin kuştin. Zarokê herî mezin temenî wî 14 salî ye. Li gorî daxuyaniya polîsan êriş vê serê sibê li gorî dema Amerîkayê pêk hatiye berdevkê polîsên heremî Bordelon navê polîsê eşkere kir ku li gorî zanyariyên destpêkê temenê qurbaniyan di navbera salek û 14 salan de ye. Li gorî agahiyên destpêkê yên polîsan ev êrişa biçekê ji ber aloziyekê nava malê derketiye holê. Bu yere kuştinê derdora saet 6 sibê li gorî saeta Amerîkayê qewmiye hat diyarkirin ku êrişê de bi giştî gule li 10 kesan ketiye. Xuya ye du birîndarin lê 8 kes mirine. Polîsan diyar kir ku ew hîn jî li ciyê bûyerê li detayan digerin meselê lêkolîn dikin ka çi ye çawa çêbiye. Berdevkê polîsan Chris Bordelon di derbarê ciyê bûyerê de wisa got na ciyê bûyerê gelekî mezin e. Termê gelek zarokan li wê derê tê dîtin dibe ku hejmara miriyan zêdetir jî bibe di saetên pêşme de. Êrişkar bi tenê bîye piştî ku êriş kiriye gule reşandiye li ser malbatê ji ciyê bûyerê reviya ye. Lê polîs ketin dû wî êrişkar di dema reva xwe de ji alî polîsan ve hat kuştin. Ew jî heye. Tamam. Ji ber ku nûçe gelekê nû ye em hê jî li ser disekinin. Ev Shreveport bajarê sêyem yê mezin e. Li Bakur Rojavayê Louisianayê ye. Nêzîkî sînorê Texasê cih digire. Ev bajar piştî New Orleans û Baton Rouge'ye ji alî nüfusa xwe ve sêyemîn bajarê herî mezin yê vê eyaletê ye. Hevan da. Rewş bi vî şeklî niha em vê rewşê bihêlin. Di deqên pêşme de di derbarê vê meselê de eger agahiyekê nû were em ê bu ara parve bikin. Lê niha di derbarê Îranê de derbasê Gulistan Dokû da gelek mijarên din de nûçeyê me hene. Lê aniha em li bendê bûn ku ev deqekî ez Amed Spor bînim ser ekranê li wê derê golekî pir baş hebû. Min dît. Temam. Min dît. Wextê em behsa Amed Sporê dikin hevan no? Ez dixwazim dîmen nîşan bidim. Niha hûnzanin li gorî saeta herêmî saet di 16 de maça Amed Spor hebû, Burdurspor ka çawa bi dawî bîye ez hema ji we re bêjim. Niha ev dîmenê ku hûn dibînin ser ekranê ev dîmen hate nîqaşkirin. Gelo ev gol e ne gol e hûn dikarin bi xwe biryarê bidin. Ez ê paşê dîmen mezin bikim. Sê hefte beriya bi dawîbûna sezonê tîma Amed Sporê di Lîga Yekemîn ya Tirkiyeyê maçekî gelekî giring lîst îro Amed Spor li gorî saeta Tirkiye saet di 16 de li deplasmanê li hember tîma Bandırma Sporê min got çi min got Burdur no Bandırma Sporê derkete stadê Amed Spor bi moralekî bilind xweş bo vê maçê ji xwe amade kiribû. Armanca bingehîn ya Amed Sporê ew bû ku di pêşbirika Süper Ligê de bi ser bikeve. Yani bikeve Süper Ligê ji xwe Lîga herî mezin a Tirkiyeyê lê di deqeya 36 ya maçê de hekem pêşî karta zer nîşanê lîstikvanê Amed Sporê Murat Uçar da piştî nerazîbûnan hekem di deqeya 39 de karta sor derxist. Çi bû? Maçê xirab kir. Bi biryara hekem Ozan Ergün Amed Spor bi 10 lîstikvanan maça xwe bir heta dawî. Gol xwar. Golek, du gol bû di 2-0. Lê Amed Sporê xwest golekî bavêje, gola wî jî nehat hesab kirin. Amed Spor di Lîga Yekemîn ya Tirkiyeyê de bi 72 puanan di rêza dudiyan de bû heta niha. Lê bi vê maçê re ket rêza sêyem. Şansê xwe hinek tam wenda nekiriye. Tenê du maç mane ku sezon biqede. Eger Amed Spor di du maçan de du serketinên mezin bi dest bixe
dikare şansê xwe derketina Lîga Süper yani Süper Lîgê dikare bi dest bixe. Yani dikare bikeve wê lîgê. Tîma Amedsporê wê li mala xwe di rojên pêşme de bi Bodrumsporê re li deplasmanê jî bi tîma Idirê re derkeve stadê. Eger de her du maçan de jî puanên pir mezin bi dest bixe, dikare derbasî Lîga Süperê bibe. Êdî maye serwan. Hevando ez vê dîmenê mezin bikim. Avaya gol e ne gol e ka hûn bibêjin. Na xeta ev çizgî evaya qele ye. Yani em dibêjin top ji qelê derbas bûye ketiye hundir. Normal eger wan lê xistiba ew ê dîsa weke gol hesab bikirana aniha ji ber ku Amedspor lê daye hekem qebûl nekir. û dîsa jî em dîmenê ew ê nîşanê we bidim. Mesela ew qarta sor çima dane Lîstikvanê Sporê, Lîstikvanê Amedsporê. Nêrin ez wî jî nîşanê we bidim. Normal tiştekî qarta sor tune ye yani. Merov a ji we re bêjim. Yani vaya hûn hakem bin. Hûn dikarin vîya wekî qarta sor bihesibînin. Hûn bibêjin neheqî kiriye. Natê binêre dîmen wisa dest pê dike. Awaya lê de tand de bi erdê dikeve. Hakem tê dibêje karta zer pêşî. Murat Uçar îtiraz dike. Dibêje min lê nexistiye. Me bi zanebûn nekiriye. û wextê îtiraz dike hakem jî radibe karta sor didiye. Bi vîya we ji maçê derdikeve. Heyf e. Hevano niha mesela Gulistan Doku meselekî gelekî tevlî heve dîmenê xuşka wî heye. Ez ê nîşanê we bidim. Rêzdar Aygül Doku dibêje çapemeniya Tirkiye heqê me dixwe. Normal meselê pir xweş îzah nake. Ew mesela ducanî hemlebûn filan dere we. Dibe Gulistan Doku çûye xestexanê sirf ji bo îspat bike ku destdirêjî lê hatiye kirin. Wekî din ne ji ber meselekî din çûye. Em wî jî bi hevra lê binêrin hevanda. Bavê Rojîn Kabayişê hûn zanin zemanekî bû mîvanê me di vê derê di kanala me de Rêzdar Nîzamettin Kabayîş bi tevî dayîka wê ji bo serdana malbata Gulistan Dokûyê kirin. Ji bo serdanê çûn Dêrsimê. Malbata Doku demekî dirêj e li Dêrsimê ye, li edaletê digere. û em hêvî dikin ku bigihêje armanca xwe jî. Malbata Rojîn Kabayîş li ber dadgeha Dêrsimê daxuyanî da Nîzamettin Kabayîş destnîşan kir ku rûdanên di dosyeya Gulistan Dokûyê de hêvî daye wan, umut daye wan. Dibe dosyeya Gulistan Dokû çareser bû, ber bê çareseriyê ve diçe. Em jî niha gelekî bihêvî ne. Bi îzna Xwedê wê kujerên rojîna me jî wê werin dîtin. Nîzamettin Kabayîş anî ziman ku her du dosya dişibin hevû de ew ji bo serdana malbata Dokûyê çûne Dêrsimê wan ji me zêdetir êş kişand. Ev 6 salin ew vê êşê dikişînin. Dosyeya Rojînê jî mîna ya wê ye. Kujerê wê jî wendane. Yani ez dibêjim veya şîrova min e hêzên dewletê li wê derê li yûrdê Rojîn Kabayîş wenda kirin aniha dixwazin ser wî jî bigirin. Eger dozgerek jîhatî hebe bikaribe dosye hilbigire ji nûva veke dikare encamên baş bi dest bixe. Nîzamettin Kabayîş pêvajoya lêpirsînê jî rexne kir got hem di dosyeya Gulistanê de hem jî di dosyeya Rojînê de hinek rayedaran gavê şaş avêtin. Lê îro di dosyeya Gulistanê de gelekî tişk eşkere bûn ev jî hêviyê dide me. Ez bawerim wê dosya me jî bi eynî awayê
çareser bibe di rojên pêşme de dibêje. Em bi hevra li Xuşka Gulistan Dokuyê temaşe bikin. Rêzdar Aygul Doku hema bibêjin kesa ku li ber xwe da tê koşiya ji bo ev dosya vebe ew e. Ka em binêrin ji me re çi dibêje? Mustafa Türkay Soner, Gülistan'ın rızası dışında cinsel saldırı suçundan ve Gülistan'ı öldürme suçundan tutuklanmıştır. Bazı yayın organlarının bunu eksik vermesi suçun eksik işlendiği anlamına gelir. İkincisi de bazı yayın organları ve sosyal medya hesaplarında Gülistan'ın hamile kaldığını ve bebeği aldırmak istemediği yönündeki yalan yanlış bilgidir. Gülistan hastaneye gitmiş. Bunları şikayet edebilmek için de o talihleri çıkartmıştır. Yani dibêje em qebûl nakin agahiyên ku dibêjin Gulistan di encama tecavüzê de hemlemaya tiştekî wisa tune. Gulistan çûye xestexanê sirf ji bo îspat bike ku hin kesan dest dirêjî wê kirine ji bo îspata wê biçûye xestexanê û ew daneyên li xestexanê jî hemî hatine wendakirin dibêje. Zaten bu yüzden hastane kayıtları silinmiş ve Gülistan kızımız öldürülmüştür. Rızası dışında cinsel istismara maruz kalan bir insan neden bebeği aldırmak istemesin? Lütfen bu konuda daha duyarlı olalım. Çima wisa dibêje? Ji ber ku qismekî çapemeniya Tirkiye dibêje Gulistan nexwestiye bebeka xwe bigire. Baş e? Ji ber vê yekê kuriklî xistiye kuştiye. Halbuki Rêzdar Aygul jî dibêje vaya têda mantık tune ye. İnsanekî di encama tecavüzê de hemle mabe çawa dikare bibêje na ez bebeka xwe dixwazim biparêzim ez naxwazim ji ber biçe. Mantık tê tune ye. Sirf ji bo îspat bike ku rastî destirêjî hatiye çûye xestexanê. Gülistan bu çeteye, bu tecavüzcülere direndiği için, namusunu korumak için, bunlara boyun eğmediği için zaten bugün aramızda değil. Lütfen haberleri doğru bir şekilde aktaralım ki bu tecavüzcüler, bu katiller adalete hesap versin. Gülistan namusuna sahip çıkmak için öldürüldü ve bugün Gülistan'ın namusu Türkiye'nin namusu oldu. Yani tenê Gulistan ji bo xwedî li namusa xwe derkeve hatiye qetil kirin. Wisa dibêje yani dibe êdî Gulistan namusa Tirkiye tevahî ye. Rica dike kesê ku medya civakî bikartînin, kesên rojnameger di medyê de dixebitin vê meselê rast şîrove bikin. Aniha di çapemeniya Tirkiye'de hevanna tiştekî din jî heye. Li gorî îddiayan elbet kesê ku hukukê nas dikin baştir dizanin heta ku cenaze neyê dîtin, heta ku bedena însanê mağdur neyê dîtin mirov nikare însanan ceza bike. Ji ber ku beriya niha çawa ye niha suç çi ye? Suç te lê xistiye însanekî kuştiye. Yani jî filan kesê lê xistiye Gulistan qetil kiriye. Niha wextê ku bedena Gulistanê heta neyê dîtin nayê îspatkirin ku kesekî qatil e. Niha hukuknasên Tirkiye vê yekê nîqaş dikin. Ji ber vê pêşî ji bo mirov însanan ji bo ku edaleta Tirkiye bikaribe însanan ceza bike divê pêşî suç tespît bibe. Yani cenaze were dîtin. Aniha mesele di wê derê de kilît bûye. Bînin bîra we hevanno kurê walî ku aniha sûcdarê sereke ye îro îfadê wî derke di çapemeniya Tirkiye'de li xwe min kur nayê, îtiraf nake. Dibêje eleqa me bi Gulistanê tune ye. Ez Gulistanê nas nakim. Kesekî bi vî navî jî divê min nas nekiriye heta niha. Piştî ku wenda bû weke dunya alebe min jî di medyayê de navê wê bihîst. Tenê ji ber ku ez kurê walî me, ji ber ku bavê min walî ye, ji ber hin meseleyên siyasî bavê min hedef nîşandane û ez jî bûme qurbaniyê bavê xwe. û bûme qurbaniyê erka bavê xwe. Eleqa min bi Gulistanê tune ye. Niha hin daneyên telefonan hene. İspat dibe ku ev kes kurê walî û Gulistan li hin deveran di eynî mekanê de bûne. Dibe kafeterya be, dibe ku kütüphane be, zanîngeh be, li hin deveran bi hev re bûne. Lê hin bi spor jî dibêjin
daneyên telefonan çi dibe bila bibe sedî set nikare ispat bike ku du kes li aynî deverî bûne. Mesele aniha kilit bûye. Yani merov nikare tabii tiştekî zelal bibêje. Pir hassas e. Ev meseleya suç, ceza, kuştin, tecavüz. Mesela kuruk dibêje xuşkekî min jî heye û ez tu car suçê destdirêjî qebûl nakim û tekiliyekê min ê duygusal jî pê re çênebiye û ez nas jî nakim. Ew ereba wî ku derbas bûye di wê rê de dibe ez çûme Elazığê hatime, normal e, dibe ez pir diçim têm û dibe min emrê xwe de jî demançe dibe demançeya min çênebiye. Min sîleh bikar neaniye. Tenê lîstokên weke sîleh hene dibe ez bikar tînim. Êdiye nizanim mesele ber vê kudrê ve diçe hevalno, ana mesele kilît bûye. Tabii malbat di meseleya nixumandinê de walî sûcdar dike. Yani dibe walî sûcdar e çünkü rê girtiye ji bo mesela ronî bibe. Lê kurê walî anha di nava meselê de çi qas heye em tam sedî sed neemînin lê şahid hene dibêjin wî hatiye ji me re gotiye min lê xist kuşt. Şahid hene. Ew jî dibêje ev şahid hevalê min in lê însanên problematîk in. Maddeyên hişbir bikartînin. Min bikar neaniye. Dibe hûn dikarin testa min çê bikin, min di jiyana xwe de maddeyên hişbir bikar neaniye. Niha mesele hassas hevan. Biz adaletin yerine geleceğinden inanın kuşku duymuyoruz. Şu andaki tek amacımız Gülistan'ın mezar taşına ulaşılması ve kızımıza bu kötülüğü, bu iğrençliği yapanların ağırlaştırılmış müebbet cezası almasıdır. Gülistan sadece artık bizim kızımız değildir, Türkiye'nin kızıdır. Bizim köprüye, bizi ve devletin bütün kurumlarını köprüye kilitleyip arkada bu kadar delilleri silip bu Tuncay Soner'in suç şebekesi adalete hesap vermesidir. Çünkü bu artık bir devlet meselesidir. Gülistan Türkiye'nin namusudur. Ev meseleya suç, ceza hatta ku bedena insanê ku hatiye qetil kirin neyê dîtin li derva însan nayne mehkeme kirin, têne mehkeme kirin lê nayne ceza kirin veya wê rojê min lê yekî gudar kir ew dibêje di zemanê xwe de hûn zanin emsal pir mühim e di hukukê de. Yani derekî bi şiklekî wextê tu kesekî ceza dikî li deverên din jî bi aynî suçî mirov wisa dikare ceza bike. Emsal mühim e yani numune. Niha di zemanê xwe de li Amerîkayê dîsa bu yerekî wekî ya Gulistanê çêbûye însanekî hatiye kuştin û edalet diçe kesekî digire suçbar dike derdixe mehkemeyê ceza îdamê dide. Paşê ceza îdamê tê pêkanîn ew kesê ku qaşo kuştiye wekî kujer tê pênasêkirin û tê suçbar kirin ew tê darvekirin. Tamam. Çi ye? Beden ne hatiye dîtin? Bedena kesê ku hatiye kuştin. Ya jî jina ku hatiye kuştin. Beden tune li holê ama suçdarekî heye. Cezayê xwe jî xwariye hatiye darvekirine. Naberê de salek du sal derbas dibe dikeve sala sisiya nişkeva ew keçika ku wenda biye qaşo hatiye kuştin duriyê wî de kesekî jî hatiye darvekirin keçik derd kevet tê mala xwe dibêje ez nehatime kuştin ez wenda bibûm aniha jî derketime hatime çi bû kesê ku hat darvekirin çû kîsî xwe ji ber vê meselekî hassas e tabii elbet em tev hêvî dikin ku Gulistan sağ be nehatibe kuştin wenda bûbe û rojekî derkeve were lê em nizanin ji ber vê hukuknas aniha di nava xwe de nîqaş dikin heqeten meselekî hassas e însanekî sağ be wenda be û merû saxî bike gorê nexweş e yani. Tiştekî wisa hat serê camiya me ya rojnamegeriyê jî zemanekî li Stenbolê faîlî meçhûl cinayetên faîlî meçhûl pir çêdibûn. Îja hema rojê yek dihat revandin. Rojnameger dibe, rewşenbîr dibe, karsaz dibin li Bakurê Kurdistanê li Tirkiyê ev meseleya jîtem mîtem hebû.
بقاسی 17,000 انسان ما هاتن رواندن و قتل کرن وندا کرن روزکی حواله که ما یا روزنامه‌گر جی وندا بو لهولی وندا بو چی دبه حواله ما چاپ منیا ما بروجان بمهان کتم پی و دمی از ند نوا چاپ منیه دبون کتم پی گوتن فلان کس وندای خاطیه رواندن جیتم بریه و شاهد در کتن فلان کسی گو من دیتیه فلان کسی گو نظام چی بیه keçik tine keçik وندا tine yani 4 sal 5 sal 7 sal keçik li Yunanistan'ı sağı hat editin ne hatiye revandın buxar reviye mesela buxar reviye uçuye tiştî wisa dibin divê rewşê de eger jî te nebiya yan jî problema wê bi kesekî re hebiya ew wendabûna wê biketa suya kesekî din çi dibû di hukukê de problem çêdibû di edaletê de pêk yani nakokî çêdibû ji ber vê ediye nizanim mesela Gulistanê de heta niha kesekî zelal li xwe mikur hatibe tenê kesekî heye dibêje li ser talîmata walî min çûye ev qeyd û danê li nexweşxanê min jê biriye evaya bawer dikim serbijîşkê ew ê yani şefê doktoran ên nexweşxanê ye yek ew yek jî ev sîm karta di telefona Gulistanê de polîsekî ye dibe min jê biriye qeydên sîm kartê ew jî li ser talîmata walî ev her du îtiraf aniha hene wekî din îtiraf tune ne kurikekî heye hevalê kurê walî ew tenê îddia dike dibêje kurê walî ji birayê min re gotiye min lê xistiye ew jî îtirafekî ye lê bi xwe nebiye şahet dibe birayê min biye şahet ka ber bê ku dirêve diçe hevalina Îraq dibêje mehane ji 5 heta 7 milyar dolaran zerara min heye ez nikarim petrola xwe bifroşim di zerarê de me mesele çi ye Îraq di nava krîzekê mezin ya aborî û dareyî de ye sedem rawestandina hinartina petrolê ya ji benderên başûrê yani Îraq nikare petrola xwe derxe dervey Îraqê ji ber meseleya Hurmuzê aniha 7 milyar dolar bütçeyekî pir mezin e eger hûn bînin bîra xwe ku Türkiye ji bo 3 milyar dolarî dibû parsek diqada navnetewî de ji bo bikaribe ew jî bi deyn pere bigire ha mehê 7 milyar dolar wenda dike Îraq berdevkê berê ê Wezareta Petrolê ya Îraqê dibêje hilberîna petrolê ji sêyekê jî kêmtir bûye welatê me mehane di navbera 5 heta 7 milyar dolaran pere zerar dike berdevkê berê yê Wezareta Petrolê ya Iraqê Hasim Cîhan got hilberîna petrola Iraqê ji 4 milyon û 300 hezar bermîlan daketiye milyonek û 200 hezar bermîlan yani ji sisyan daketiye yekî ew qas lawaz biye zayıf biye lê boriyên petrolê ji başûrê Kurdistanê diçin Tirkiye ew hene bi xêrawan aniha kêm ve jî petrola xwe hinek îxraç dike Asîm Cîhat hişyarî da ku kêmkirina hilberîna petrolê bandoreke rast li ser sîstema elektrîkê ya welêt jî dike her dema ku hilberîna petrolê kêm bibe gaza hewreyî yani gaza bi petrolê re derdikeve ew jî kêm dibe İran rojane tenê 500 heta 700 milyon sêjar gazê dişîne Iraqê ev tenê beşekî piçûk ji pêdiviyên Iraqê tijî dike yani İran hinek piştgirî dide Iraqê lê têrê nake dibêje Iraqê dikaribû li welatên Asya yên wekî Çîn, Hindistan, Koreya Başûr petrolê embar bike lê siyasetmedarên beriya niha yên Iraqê di vî alî de tu gav navetine yani dixwaze rexne bike bibêje tamam petrola me heye em petrola xwe xweş difroşin derve lê
مدکاری بو پیشبینی بکره که روزکی کریز درد که به رین اخراج کرنا پترولی و ورن گرتن که هم چه بکن باشتر بو که ما پترول خدر بخسته دروا ما ستوک بکره انبارا وقتی که کریز چه به پترول ما در نکه بجی قناه مدکاری بو ج انباری خواه پترول بفروتا او جی رقمه کی وساد که طبی اگر عراق انبار کری بکرنا یعنی کشتین دواسا مزن بکارانی بانا بکار بیه 100 حتی 300 میلیون برمیل پترول لدر و انبار بکره و ددم کریزی ده بفروتا بردف که بره یه وزارت پترول ده درباره حنارتنا پترول رش برای تانکرانجی آبر به سوریه و گوت دوی نابره ده حنارتن حوالنو یعنی اخراج کرنه معروف تشتكي وقت درد خدروا كورمانجي جراد بجن حنارتن جسدي چلي برهما بارزونگي هم يعني ايكevin ايراقي دبه پترول رش اگر اف پترول زونه فروتن بارزونگه و راوستن لو مج ايراق مجبوره به تانکران به لیچونه که پر زیده به مصرفه که زیده ویا بشینه دروا خراد به یعنی نه روزانه با که گشتی نزدیک 200,000 برمیل پترول بسرا کرکوک اهرام کردستان برای وان بوری کو مواسکر دشینن سر جیهانه اوی دخم بازار جیهانه دویده ایدا قد نبه بوری هنه و حتی که بوری ورم بکارانی جی ایراقی لاوای باشور کردستان کرد یعنی نها زنگلا شهر هوانو شیورمند ربر ایرانی لدجی امریکای گف خوار یعنی گف خوار شیورمند ربر کمار اسلامی ایرانی شیاری دا امریکای گوت سردما فرض کرنا اولهیه یا جالی دریایان و بداوی بیه هر فتنه کی که امریکا در بخوی برسه خو ببینه علی اکبر ولایتی ناوی وی جامیری ایرو پیام کی گف خوار نه لسر حساب خو ایکس بلاف کر قالا دورپیچن امریکا یل سر ولات خو یل تنگا به حرم ذکر گوت یا ادی و سناوه سردما فرض کرنا اولهیه یا جالی دریایان و بداوی بیه هر فتنه که برسوا زنجیره یا ایرانی لپی خو ببینه امیتن برسه بدن نها گرتنا تنگا و حرم زی هوانو تنی tehlike metrsiye hilweşandan agrbestê bixwaran ayne. İran wê rojê got min tenga bi hur bizê vekiriye. Arê da çend saet derbas bû got Amerîka rehet nasekine min tengav car digirtiye. Anha tengav girtiye. Wê rojê car da êrişê ser hin keştiyan kiriye gelek keştî şewitî. Agir bû wan ket. Amerîka bi hêrse dibe vaya agrbestê xirab dike. Ji ber vê yekê çi dibe ev pozisyona ku İran di nav daye dibe sedem ku şer ji nû ve dest pê bike. Vî şerê di qada navnetewî de buhayê petrolê jî di bazarên cîhanî de derxistiye ser $120. Ev tê çi manê beriya niha $80 bû barmîlek petrol bû not bû sed ana biye $120. Êdî însan nikarin erebê xwe dagirin. Tabî wextê ku İran gef li Amerîkayê bixwe ma Donald Trump rehet disekine? Na. Donald Trump çi dike? Ew jî radibe gef li İranê dixwe. Tehdît êdî dema wê yekê ku dawî li makîneya kuştinê ya İranê were. Serokê Amerîkayê Donald Trump li ser hesabê xwe X'ê beyan kir got em peymanekê gelekî adîl maqûl pêşkêşî İranê dikin. Ez hêvîdarim ku İran vê peymana me qebûl bike. Eger qebûl nekin, Amerîka wê li hemû santralên elektrîkê bide, li hemû pireyên nava İranê bide. Veya tehdîta Donald Trump be. Daxuyaniya Trump ez bi giştî ji were bixwînim, İranê doh biryar da ku li tenga ve Hormuzê êriş bike. Veya nivîsa Donald Trump be. Ev binpêkirina tam ya peymana me ya agrbestê ye. Gelek ji wan guleyan çûn ber vê keştiyekê Fransayê ve û ber vê keştiyekê barhilgir ya Brîtanyayê ve. Ev qet nexweş bû. Nûnerên min
diçin Pakistanê İslamabadê ji bo danûstandinan wê sibê êvarê li wê derê hazir bin. Em aniha di nava guftugûyê de ne. Me agirbes îlan kiriye. İranê beriya demekî Kurd ragihand ku tengav girtiye. Ev tiştekî pir ecêb e çünkü dorpêça me ji xwe tengav girtiye. Rojê 500 milyon dolar ew zirarê dikin. Bê ku pêbehesîn dibe, İran bi girtina tengavê alîkariya me dike. Binêrin. Amerîka dibêje İran alîkariya me dike eger tengav bigire. Divê fayda me tê de heye, zerara me tê de tune ki. Yani şer û pevçûna me ya li ser tengavê ne ji bo Amerîkayê. Divê ji bo Avrupayê, ji bo welatê Asyayê, ji bo xelkê divê em şer dikin ya. Ya hakikaten hûn danin Trump fehm nakin. Çima sebebî jî were bêjim. Çima fayda Amerîkayê di girtina Hurmuzê de heye. Divê xeltê petrolê ji me digire. Tu Hurmuzê bigirî wê demê petrola me tê firotin. Ya pê ku pê bihesin alîkariya me dikin yên ku ji derbasbûna girtî zerarê dikin divê ew bixwane. Amerîka tu tiştekî wenda nake. Heta gelek keştî niha berê xwe didin Amerîkayê ber bi Teksasê ve Louisianayê ve ber bê Alaskayê ve diçin da ku bikaribin biçin wê derê petrolê bigirin. Ev encama hewesa zilamê tund ê pastarên Îranê ye. Em peymanekî gelekî adîl û maqûl pêşkêş dikin. Ez hêvîdarim ew qebûl bikin. Çimkî eger qebûl nekin Amerîka wê li hemû santralên elektrîkî û hemû pirên Îranê bixwe. Eger peymanê qebûl nekin dibe eger peymanê qebûl nekin ji bo min şeref e ku ez ji nûva şer bidim dest pê kirin. Tişta pêwîst çi be ez ê wî bikim. Ew tişt ku diviya bû serokên din di 47 salên dawî de li hember Îranê bikirana. Normal di 47 salên borî de tişta ku serokên din yên Amerîkayê nekirine biye para min ez ê bikim. Dibêje Donald Trump. Ya dema wê ku dawî li makîneya kuştinê ya Îranê were. Dibêje Donald Trump. Deriyê sînorî yê Rabiyayê piştî 12 salan tê vekirin. Ez hema wî deriyê nîşanê ve bidim. Yani mesele ne renge ya? Eger em bikaribin peymanekî baş çê bikin bi Sûriye re bi Şamê re dibe ku di rojên pêş me de Rêzdar Mazlûm Ebdî wezîfeyekî giring jî bigire li Şamê. Dibe ku Ahmed Elşara bikeve û Mazlûm Ebdî were şûna wî ye. Vana hemî mümkün. Ji bo wî hem nekin hevalna. Niha deriyê ku em ê behs bikin ev e. Ev deriyê Rabia jê re dibêjin aliyê Iraqê. Ber bi rêya M4 ve diçe. Rêya M4 ew rêya meşhûr e diçe di biniya Kobanî re derbas dibe binêrin. Ji kerema xwe re baş ku bide vê nûçê. Na ev ji başûrê Kurdistanê tê. Ev Musul e. Musul, Ninova başê tê. Ev ciyek xeta kes ku hûn dibînin dibin kontrola rêveberiya Xweser ya Rojavayê Kurdistanê de ye. Wisa girtine sînor nehîştin ji Kurdan re. Sînor bi dest xistin rêveberiya Şamê. Lê vê derê mecbûr derbasî Herêma Kurdan dibe. Di vê derê re derbas dibe. Diçe heta Qamişlo. Ji Qamişlo jî derbasî Kobanê dibe. Vê derê di Sirrînê re diçe heta Helebê wê derê êdî diçe. Ewsa bila ser ekranê be ev cî kes ku hûn dibînin aniha Rojavayê Kurdistanê ev dere. Ev jî deriyê Sêmalka ye. Ew jî dikeve kontrola wan. Normal li hev kirina yani. Ev jî deriyê Qamişlo nisey bîne. Yani vê derê ewsa bila ser ekranê bibîne ji were bêjim çima deverekî stratejîk e ciyê tîcaretê ye. Hemî malê ku ji Iraqê derbasî Sûriyê dibe, di Sûriyê re dikare derbasî Bakurê Kurdistanê jî bibe. Di van meseleyan de hem milletê me yê Rojavayê Kurdistanê fayda jê dibîne û hem jî milletê Sûriyê, milletê Iraqê jî fayda jê dibine. Deriyê sînorî yê Rabiyayê ê bi Sûriyê re wê piştî 12 salan sibê carekî din were vêkirin. Vekirina derî wê ji bo xelkê Rabiyayê ji bo kesên derdorê derfetên kar wê biafirîne. Ev derî şehdamareke giring ya aboriyê ye
hem ji bo Sûriye, hem ji bo Iraqê, hem ji bo Bakurê Kurdistanê. Ev derî xwedîgîne rêya M4 hebano di nava Rojavayê Kurdistanê re derbas dibe heta Helebê dirêj dibe. Roja 20 Nîsanê deriyê Sînor yê yeyî Rûbiyê Tilkoçer yani bi fermî tê vêkirin. Ev derî 320 kilometre ji bajarê Musulê dûr e. Aliyê Sûriyeyê derî ketiye destê artêşa Sûriye. Berê di destê Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê de bû. Deriyê Sînorî yê Rabiyayê ku li aliyê Rojavayê Kurdistanê wekî Tilkoçer tê naskirin. Ji sala 2014 ve piştî êrişa rêxistina Daişê ên li parêzgeha Nînovê ku Daeş herem kontrol kir, bawekî fermî li çûnê hatinê hat girtin. Yani êdî bazirganî, geştiyarî, çûnê hatin temamî sekînî. Halbuki dikarîbû vebêje yani Qesedê û êdî li aliyê din di destê Başûrê Kurdistanê de ye, di destê Îraqiyan de ye, bawer dikim destê Îraqiyan de ye. Çünkü ew dikarîbû vebêje yani. Ve nekirin. Wekî deriyê Nisêbîn Qamişlo ve nekirin. Fermandariya giştî ya asayişa Rojavayê Kurdistanê beyan kir ku Husên Huseyê yo li Qamişloyê destdirêjî alaya Kurd kiriye û li wê derê hatiye girtin. Hêzên asayişî ew kesî ku gule barandibûne ser wê ala Kurdistanê li Rojavayê Kurdistanê desteser kirine. Herî dawî beriya çend rojan destî wî di bûyerekê revandinê de jî hebiye. Husên Heso bawekî bê serûber gule berdabû ser rêya giştî ku welatî tê re derbas dibin. Li wê derê ala Rojavayê Kurdistanê kiribû armanc. Aniha jî hatiye girtin. Êdiye nizanim çawa bibe. Ez peyamê we dixwînim hevano mala we ava. Spas dikim ji bo eleqeya we. Eger hûn bibin abone kêfxweş dibim. Hûn nebin abone dîsa kêfxweşim. Qet nexeme. Li gor dilê xwe tebigerin. Ama bibin abone baştir e. Gelek spas dikim. Na ya estağfirullah min ketmet ne daye. Kedekî tune ye. Bu ara sohbet dikim ne kede. Ême xelkê canê xwe da, xelkê bedena xwe da, xelkê rihê xwe, cîwaniya xwe da, hepsê zindanên dewleta Tirkiye tijîne. Ême me tiştekî nekirî hevano. Behsa kedê nekin ji min re ji kerema xwe re. Yani me tiştekî nekirî hevano li ber keda hevalên me xelkê pir tişt kir, pir tişt kir. Malbat hene li Kurdistanê qira malbata hat. 4 ewladê wan, 5 ewladê wan çûn şer, şehîd bûn. Hê jî di zindanan de ne. Yani ême em sax mane. Erê wele. Tabî nava meselê de em hebûn ama wisa me rolekî pir ku bikaribe me bêîşîne me negirtiye ser xwe. Lê hevalê me girtin yani. Yani İran dibêje nûçeyên di derbarê gera duyem ya danûstandanên li Pakistanê de nerastin. Devxatirê we silav rêz hevano.